وەکێ تەڤایە باژار و باژارۆکێندیە نەرێما کوردستانê bajarê Dûk jî zenga baykûtkirinê ji dewama qutabxaneyan lê dide û dibêje eger li dîv gaziyên me nehên ta roja şembî biryara baykûtkirinê wê bibe baştirîn bersif. Lê serokê ketiya mamosteyan lê Dûk dibêje em ê berdewamiyê bideyne danûstandinan ji bo çareseriya vê arîşê û nedgel baykûtkirina dewamê ne. پێشمەرگە برایە منە بابێ منە حتا کەنگی ئەوە دەمینتن ئەم زایە دەسە سەریمەیە نەکردن بەسە بێژمە مامۆستا هەکەر حکومەت چارەگەل منەکەت ئەم دێ بایکۆتێکن بەسێ دیابم فێدەوامێ ناکەن پێش حەزب مەیەتەن هەرێک بۆ خۆت کێشتن وەنینە هەگەر بێژن پارە نینە هەگەر بێژن بودجەنینە هەگەر کێم هەینانینە بۆچی پرۆژێتوان ناڕاوستن ئەوانات خەمێنینە کوردوانە باشترین زانکۆت خینن ئەوروپا برکەس مامۆستانینە بار ئەم هاتینە وێرێ خڕ بووین ما داخوازە هەندێک کرد و نیف موچە منەچیتن پشتی وێ کومبوونێ ئەو نیف موچە بوو ڕبع موچە و ئەب ترسی vê corê piştî vê kombûnê hemû ji binî ro birin. Vîdarîm zîtirîn dem berseva me bihête dan û eger ne dê berdewam bîn givaştinê medeniyane da û ev pêngave ji bo bercevendiya hiç lanekê siyasî niye merama me tilê xweşkirina jiyara mamosta û fermanbera ye baş ji bo baştir bo rêveçûna prosa perwerdê û fêrkirdinê ye. Di emberda jî beşek ji mamosteyên nerazî dibêjin beyannama serokê Hêketiya Mamosteyan derbirînê ji biryara me nakew. Hêketiya mamosteyan jî bi nûnerên xwe nizanîn. Bila hikûmet baş û başit me bigehît zorofên me gelet alozin geşta radeyekê te hemil nema heta şembiyê derîve bu hikûmetê şembiyê çi pêvenat ev ne nînerêt me ne nînerêt me perwerde ye dişîne perwerda giştî jivanê me û hewel wêreye dehîs pêdê li wêrê em dê biryarê den yan baykot û heke çi nehate kirin baykot û baykot û baykot û çi dîmenîne Li parêzgeha Dûk jî ku pitir ji 22,000 mamosteyan hene lê ser dû bûçûnan parve bûne. Beşek digel baykûtê ne û beşekê dî jî lê di jî baykûta dewamê ne. Yek ji mamostan dibêjîtin berînka min ya valaya û hîç tiştek tê danîne. Ev tenê bû aramiya dilê min jî ku dilê min pê aram bibe baykûtkirina dewamê ye û dibêje bi tinê jivanê me we dûr û şmane. Abdusamet Rêkanî, NRT, Dûk.